Eve dîmenê nesaxiya tengbûna rihindilî ye. Qelewî kevîte nav rihindilî û rêka hatin û çûna xwînê bo dilî digirît. Nexweşiya tengbûna rihindilî yek ji egerên serekî ye yên mirinê li cîhanê. Jimareka vekolînan diyar dike ku duhnê omega sê ya masiya dikare metirsiya vê nexweşiyê kêm bike. Lê kes bi temamî nizanît ji ber çê. Doktor Ramîn Ferzanê Fer ji Zanîngeha California vekolîne kir da ku peyda bike pîrbûna leşî û duhnê masiya çi peywendî bi yek heye yan ne. Derencama sereke ya lêkolîna me ew e ku nesaxiyên ku duhnê masî ya astbilind omega sê di xwîna wan de ye, proseya pîrbûna biyolojî di leşê wan de hêdîtir e. Pişkek ji kromozoma navê wan telomîr in zor karîger in, vêre tên dîtin bi rengê sor ku helgirê keristeyên cenetîk in. Kurdbûna wan dibe egera pîrbûna leşî. Doktor Ferzanê Fer û hevkarên wî meznahiya telemîran ji 600 nesaxên dilî pîvan. Wan dixwast bizanin kanê çi peywendî li nêvbera astê qelewiya omega sê û guherîna endazê telemîr heye li nav derbasbûna demî. Nesaxên bi donê masê ya omega sê ya astbilind xuya dibîtin ku telomîrên nav kromozomê di van gelek hêdî biçûk bibin li demekê de kesên ew dohne di nav xwîna wan de di astek nizm de heyî ev rêjeye bileztir e. Ew jî nîşan dide ku ev nesaxe zûtir ji kesên donê masê astbilind di xwîna wan de heyî pîr dibin. Doktor Ferzanê Fer dibêje encamên vê vekolînê piştevaniya pêşniyazên Rêxistiya Dilî ya Amerîka dike ku kesên nexweşiya dilî hey rojê bi kêmî ve yek grama duhnê omega sê ya masiyê bixwin. Vekoleran bawer dikir ku bi tenê werziş û kontrolkirina diltengiyê dikarî telomîran saxlem rabigirin. Lê xwarina duhnê masiyê yan jî hebên omega sê dikarin karîger bin. Doktor Michael Rosen ji Klînîka Cleveland dibêje her çawa bît ziyan tê de nîne. Ew rêkek bê gefeya dirêjbûna temenê û kêmkirina egera pekeftinê ye. Û duhnê omega sê ne bi tenê ji bo wan kesan e yên nexweşiya dilî hey. Duhnê omega sê karîgerî hebûye li ser nehêlana weremîna geha, hêdîkirina bêhêzbûna bîranînê û kêmkirina lawaziya dîtinê ku dibe egera kûrebûnê li kesên pîr de. Pişka Kurdî Dengê Amerîka pêşkêş dike.